Parêzer Xanim Eyo, rastî netewa demokratîk weke weke bedîl ji bo netewa dewlet hate dayîn bi fikr û felsefa Rêber Apo, Rêber Abdullah Ocalan. Rastî niha Rêveberiya Xweser bi xwe li ser bingeha wê netewa demokratîk e. Wek hiqûq di netewa demokratîk e dikare bide nasîn li hemberî qanûna dewletê ye. Yanî terzê hevdû ne. Ji ber bingeha xwe ji îrada gel digire. Ji gel derdikeve. Ema qanûna a dewlet ji dewletê desthilatdariyê ji merkezî ye. Tê nivîsandin û ji cihekî tê nivîsandin û tê ferzkirin li ser civakê. Ema ji qanûn di netewa demokratî de bi îrada gel, ji ruhê gel li gor civaka exlaq polîtîk, li gor bingeha civak li ser çi ava bûye di xwezaya xwe de li ser wê qanûn pêk tê. Ji bo wê qanûnê wê ji wê bi xwe derdikeve, ji civakê derdikeve ne ne kes li ser wê ferz dike. Pir cudahî heye navbera qanûn îro qanûna me ji cem min de derketib ya li ser me hatibe ferzkirin. Yanî em baş zanin qanûna dewletê ji cihekî tê ferzkirin tenê bi zihniyetekê tê dayîn û li ser her gelî divê bimeşe. Ev însan ti carî xwe tê de nabîne. Ema di netewa demokratî de qanûnekî gelêrî ye, qanûnekî polîtîk exlaqî ye li ser prensîbê exlaq, civaka exlaq polîtîk li ser esasê wê tê avakirin. Ji bo wê pir zû bi ser dikeve, pir tê qebûlkirin, civak bi rihekî azad pêk tîne, nahise û tiştek li ser wî hatî ferzkirin, zehmetî tê de nabîne. Bi xwe ji cem wî derbas bûyî derketiye û em tim berçav digirin wek qanûnê mehellî, meclisê mehellî xwe bi xwe qanûnê xwe xwe bi xwe birêve bivin. Hewce nake yanî ji xwe xerîb nabîne. Qanûn ji cem ji civakê derkeve, ev civak qanûnê xerîb ser xwe nabîne. Pir rehet pêk tîne, pir rehet derbas dibe, jiyan bi zelalî zehmetî jî tê de nabînin û çi qanûn heye bawer bikin qanûnê dewletê ji xwe qaîde qanûnî jî heye dibêje sê roj qanûn derkeve sê roja tu pê nehese dibê la cehle fîl qanûn yanî sibê tu ew qanûna pêk neyne tu sûcdar e çê nabe te pê nebihîstibe. Wê demê bine çiqasî zehmetî qanûnek ne ji cem derketiye û taybet li Rojhilata Navîn pir cûre çûreyê mukewin gelek tê de hene, gelek pêkhate tê de hene. Bi navekî tê ser min ferzkirin heta ez pê bibihîzim, ez jê fehm bikim, ez karibim pêk bînim. Belkî min kiryarek kir ez nizanim min qanûn derbas kirî. Wê demê dibêjin tu sûcdar e, çima te ev qanûnê me nebihîst, çima te neşopand, çima te pêk nanî. Ji bo wê rastî netewa demokratîk Ji rihê civakê ye a herî nemûzecê herî baş e, qanûna herî dirust e, herî rast e li Rojhilata Navîn hemûkî pêk bê, ne tenê li Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe netewa demokratîk li ser destpêkê, li ser wekhevî û li ser azadiya jin pêk tê. Jin azad nabe ji xwe civak azad nabe. Wek em dibînin niha li Rojavayê Kurdistanê şoreşek di hundir şoreşekê de hatiye avakirin, şoreşa jin. Şoreşa Rojava bi xwe bi navê Şoreşa Jin tê nasîn. Îro cudahiya qanûnê me li her dewletê dema qanûn tê nivîsandin bi zimanê însan diaxive ema tu wer kûrahiya wê binere bi zimanê zilam e. Bi zimanê zilam e û ji bo zilam e. Yanî sankî ew jin tenê tekmîl yanî çi li ser zilam çawa bifikir çawa bimeşe tu wî temam dikî. Tenê tu pê re bi tê erê bike û li ser te ema tu were ser cewherê jin, taybetmendiya jin, ev qanûnê bi zimanê zilam tê nivîsandin û li û ji ji zilam re tê nivîsandin ne li gorî jinê ye, li ser jinê pêk nayê. Ji bo wê tim jin tim wê qels dihêle, tim wê zeîf dihêle, tim rola wê nahêle. An yana qanûna a netewa demokratîk wek me got ji rihê civakê derdikeve ev civak Ji jin û zilam pêk tê. Esasê xwe ji jin e. Ya ku birêve dibe jin e, ya ku îdare dike jin e, ya ku malê ava dike jin e, ya ku îro di her rolê de jî cihê xwe girtî yanî ji ber ku ev netewa demokratîk dema xwe ferz kir jin derket pêş. Helbet wê jin derket pêş. Bingeha yanî. Kesê herî esas di civakê de jin e. Ji bo wê netewa demokratîk dema ev demokratiya gotî her kes xwe bide pêş, jin pir rola wê derket pêş. Ji bo wê li ser azadiya jin, li ser fikr û ramanê wekhevî mafê jinê diparêze, mafê zarok diparêze, mafê astengdara diparêze, pir rola wan xurt dike. Eynî di heman demê de terzî Qanûna dewlet tim rol dayê zilam, dayê ê ciwan ji xwe dane alîkî, ji xwe jin ewana ti rola wa tine ti navekî wê jî tine yê. Ji bo zarok jî ji xwe ti tenê çawa ez ez wî perwerde bikim. Ji bo jin tenê rola wê rola a zilam jê re erê kiriye. Ne rola wê esasî li gor cewherê wê li gor taqeta wê û qeweta wê û zanebûna wê. Ji bo wê rastî netewa demokratîk û azadiya jin yanî hevdu temam dikin. Civakek wekhev, civakek her kes tê de rehet e. Her kes rola xwe dike, her kes wekhev li hevdu dinere. Ji ber her kes bi rola xwe hewce nake ne zilam rê bid pêş min ez rê bidim pêş. Ew netewa demokratîk dema pêk bê her kes rola xwe dizane. Ji ber em her du bê me ev civak nameşe. Ne bê jin dimeşe ne bê zilam dimeşe. Rastî Rêveberiya Xweser ew bi xwe wek tetbîqa emelî ji netewa demokratîk re ye. Îro bingeha xwe ji netewa demokratîk digire. Ji wekheviya jin û zilam digire, ji azadiya jin digire. Gelek yanî tu veger ji bo hiqûq heme aliyên Rêveberiya Xweser li ser hiqûq tê avakirin. Heme statû dema bê avakirin bê hiqûq nayê avakirin. Ema cudahiya çêbûyî pirsgirêka derdikeve ev hiqûqa yek alî ew dibe pirsgirêk. Ema hiqûqa ji civakê derkeve ti carî nabe pirsgirêk ew dibe cihê çareseriyê. Ji bo wê rêveberiya xweser yên navê xwe wata xwe di navê xwe de ye. Bi xwe rêvebirin. Civak bi xwe xwe bi rê ve dibe. Qanûnê xwe bi xwe pêk tîne. Qanûnê exlaqî yanî civak bi xwe li ser exlaq radibe. Destpêkê de yanî dewletên navnetewî niha li ser gava însan qanûn nivîsandî. Çima ew însan civak bi xwe dûrî exlaq û rastiya xwe ketiye. Wê demê bi çi wê bi rê ve dibe, bi çi mudaxela însan û civakê dike bi qanûnê xwe. Ti yanî ti qanûnê civak ji civakê re qanûn nehiştiye, qanûna xwe serfirz kiriye. Dema çiqasî civak dûrî exlaqê xwe û qanûnê xwe û cewherê xwe keve, wê demê qanûnê dewletê bêtir pêk tê. Ji ber ew bêçand dibe, bêzanabûn dibe, dîroka xwe winda dike, zakîra xwe winda dike, nema zane xwe bi rê ve bibe. Ji xwe dewleta ev tişt ferz kir ser civakê, ji bo karî bi qanûna xwe bi hêsanî derbas bike û qanûna xwe derbas kir. Yana wek rêveberiya xweser bi xwe bi rêve birin, tevlîbûna civakê ji bo pêkanîna hiqûqê, ji bo çareseriya pirsgirêka, ji bo birêvebirinê, ji bo avakirina malbat, avakirina civakê, ji bo gerdûnê, ji bo xwezayê, ji bo bîa, ji bo zarok dema xwe bi xwe bi rêve dibe ev hiqûqa civakê, hiqûqa herî rast û resen e. Rastî wek me da xuyakirin netewa demokratîk bi xwe azadiya însan bi xwe re tîne, bi taybet azadiya jin bi xwe re tîne. Dema azadiya jin hat wê demê zanebûna jin, rola jin vegere edaleta herî rast, herî resen pêk tê. Edaleta jin herî esasen qanûna a civakê destpêkê de bi destê jinê hate nivîsandin, bi destê jinê hate pêkanîn. Dema jin xwarin ji zaroka xwe re temîn kir, wê demê digojin gula jê nekin, dara jê nekin, şînkayî lazim e. Dema nan danî digot ev nan pîroz e, çima pê zaroka xwedî dike, pê civakê xwedî dike. Digotin meselen diziyê nekin. Ev qanûn qanûna a xwezayî, a ji xwezaya jinê tê, ji dema jinê de ji bo wê Netewa demokratîk dema rol û rê li ber jinê vekir, dema jin rola xwe xwe nas kir, civaka xwe nas kir, rola xwe rast tê de pêk anî, di wir de me got jî pir hêsanî qanûna civakê ji ber ev xwezaya wê ev netewa demokratîk tiştekî nû ferz nake ser civakê. Tenê vedigerîn xwezaya civakê. Ti çawa ava bû? Li ser esasê keda jin ti ava bû, li ser esasê hêza jin, zanabûna jin ji ber ew bi xwe wê yanî malbat ji cem wê çêdibû. Malbat bi xwe dibi civak. Fire dibi dibi civak. Qanûna dewlet dema civak çawa zihîf kir, jin zihîf kir. Civak jî bi xwe re zîf kir. Wê demê qanûn nema, qanûnê civakê nema, exlaqê civakê nema. Wê demê qanûna dewletê hat meşandin. Ema niha hiqûqa tê meşandin, hiqûqa wekhevî, azadiya jin, netewa demokratîk. Meselen a dewletê yek alî tê nivîsandin, ya netewa demokratîk ji gel derbas dibe, ji qaîdê, ji bingeh derdikeve. Ya dewletê ji jor de tê tê ferzkirin, tê ferzkirin. Ya dewlet ya netewa demokratîk ji civakê û li ser civakê tê bikaranîn û pir hêsan e, pir besît e, pir nerm e. Li gor exlaq, li gor taybetmendiyê her civakekê pêk tê, li her netewekê pêk tê. Yana a dewletê tenê yek qalib ruh tê de tune ye, bi eşkî yanî terzî ya netewa demokratîk, terzî civakê. Însan bi xwe beşek ji gerdûnê ye, beşek ji xwezayê ye. Xweza çawa tê guhertin, rojane tê guhertin. Taybetmendiyê însan bi xwe tê guhertin. Yanî ti carî nayê qebûlkirin ew qanûn wek eşkbûna xwe li ser her dozê, li ser her pirsgirêkê, li ser her însanî pêk bê. Di wê demê de edalet qet pêk nayê. Yana wextê çiqasî nerm be li gor rewşa ev însan, li gor rewşa ev civaka, li gor rewşa ev pêkhate pêk bê, di wê demê de nermbûnek heye, edaletek heye, xwezayek heye. Mesela li cem me her însan Kete şaştiyekê nayê nayê wateya sûcdar. Ka em nas bikin bingeha pirsgirêkê çi ye? Yani di netewa demokratîk de em bingeha pirsgirêkê çareser dikin. Em ne tenê hatine ev însan sûcdar e, sûcek mezin kir ka em çi cezayê giran li ser wî bikin wek dewlet. Wek netewa demokratîk na ev însan çi hiştî ye, çi pirsgirêka hiştî ev însan ev sûca bike. Dema ew pirsgirêk çareser bibe, dema em hel û çareseriyê jê re bibînin, Bi xwe ev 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 şaştî û ev sûc nema dubare dibe. Ji bo wê her dem ew însan, însanek ket şaştiyê em çiqasî karibin wek sûc meselen em çiqasî karibin ev însan perwerde bike, çiqasî hişyar bibe sûcê wisa pêk neyne. Li cem dewletê na çiqasî ev însana em bêtir wî bişkînin, bêtir wî bêşînin. Ji bo wê heta heps meselen li netewa demokratîk de li cem me tê tê famkirin cihê avakirina însan. Cihê çareserî û avakirina însan. Li cem dewletê navê wê girtîgeh e. Li cem me navê ne girtîgeh e. Ji ber ev însan kete şaşiyê ya yana rewşa tê de derbas dibe. Sîstema desthilatdar însan dûrî xweza kiriye, dûrî xwezaya xwe kiriye, dûrî rastiya xwe ketiye. Wê demê helbet tiştê zehmet û giran tiştê şaş wê pê re derkeve. Fe em yani di gorî netewa demokratîk, edalet, qanûn divê em bingeha wê pirsgirêkê çareser bikin ku ev însan dubare nebe. Her însan dikeve yana bi perwerde, bi zanabûn, bi tewîyet ew însan nema wê şaştiya bike. Hevpeymana civakî yanî ev şoreşa Rojava wextî yanî deh salê xwe derbas kiriye. Xwîna şehîda gerek vala nere. Ev pêkhateyê ev deh sal bi hev dûr e rehet jiyan dike, wek bi çanda xwe jiyan dikin, bi xwezeya xwe jiyan dikin. Wê demê gerek statoyek jê re were nîsandin, jê re sîwanek were dayîn. Pirsgirêka Sûrî heta ana em dibînin çiqa dewlet û çiqa mutemerat çêdibin, çiqasî civîn û rûniştin çêdibin lê ti çareserî nedîtî. Ev bû wek bingehek, wek çareseriyek, nimûnek ji bo pêşeroja Sûriya, Sûriya Demokratîk. Yanî ew bi xwe wek hevpeymana civakî hate nivîsandin ser esasê em beşek ji Sûriya Demokratîk in, ne cudahî ne. Ji ber ev pêkhateyên li vir jiyan dikin, eynî pêkhateyê li hemû Sûriyeyê jiyan dikin. Wek ser esasê wekhevî, ser esasê azadiya jin, ser esasê parastina zarok, parastina kesên bi emr, parastina kesên astendar. Ji bo wê jî meselen sîstema a hevserokatî jî ji xwe re wek esas digire. Wek parastina rewa ji xwe re esas digire. Rastî pîvanên wiha li hemû li hemû Sûrî, li hemû dewleta pêk bê ew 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 jiyan hêsan dibe, pirsgirêk namînin. Hevpeymana civakî nehatî nivîsandin ser esasê dewletek cihê dewletekê na, ser esasê nimûnek demokratîk, hevjiyanek demokratîk, hevbeş, wekhev, her kê bi çanda xwe karîbe xwe derbas bike. Rastî dema ji bo weke nivîsandina hevpeymana civakî jî bi xwe me got yanî netewa demokratîk qanûna wê ji civakê derdikeve. Rastî gelek civîn û hevdîtin çêbûn. Gelek civîn di navbera mafnasa û civakê de çêbûn. Yanî bêtirî salekê çûn hatin civîn rûniştin guhdarkirin ev însan çi dixwazin. Ji xwe bi îrada gelê ê li vir jiyan dike hemû gelê Kurd, Siryan, Ereb, Çeçen her gelê ku li Rojava li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin bi nerîna hemûka ev ev hevpeyman hate nivîsandin. Ev hevpeyman weke megazagon ji bona pêşeroja Sûriyê ji bona weke tenzîmkirin wek tenzîmkirina vê civakê helbet megazagon jê re gerek e. Bi têkoşîna xwe ji xwe gelê Rojava bi têkoşîna xwe gihan vê astê, gihan asta rêveberiya xwe elan kirin. Ev rêveberî hate elan kirin gelekî rastî heta ana bûyîn nimûne li hemû cîhanê ti cihî wisa ev ev nimûne nehatiye çêkirin. Dewletê herî pêşketî weke sîstema hevserokatî pêk nehatiye. Jin heta vê astê li ti carî cihê xwe negirtî. Çiqas şoreş hatin avakirin her dem ji bo azadiya jin beşê didwa digotin niha zû ye ka em a xwe bi ser xin sankî ew ne beşa esasî ye ji vê ji vê civakê. Ji bo wê ev zagon ev megazagona hat nivîsandin ev wek nimûneyek ev hevpeymana civakî hatî nivîsandin. Yanî hêviya me pir xurt e ku bibe mînak li hemû Sûriyê û were erêkirin. Wek Şoreşa Rojava yanî 19 tîrmehê nêzîk dibe teqrîban 12 sal ser derbas dibe. Kesî bawer nedikir. Destpêkê digotin çend meheke ji ber çiqas şoreşê Kurdan çêbûn lê wek vê evqasî bi ser neket. Çima bingeha xwe ji civakê girt. Ji xwe civak kire esas û taybet jin. Dema şoreşa ji bo wê yekê gelekî bi xurtî pêş ket û ew hîna pêş keve û fikr û ramanê hate meşandin li vê civakê û hate pêkanîn û heta ane dewam dike bi hêsanî nare. Çima? Ji ber ku ji tayb yanî însan vegerand esasê xwe, vegerand taybetmendiya xwe û rastiya xwe wek rastiya xwe yî jiyanî derveyî sîstemê desthilatdar ku li ser hate ferzkirin. Ji bo wê cudahiya Şoreşa Rojava ji şoreşên berî û ez bawer dikim piştre jî wek vê şoreşê çênabe ji ber ku di nuqtê pir esas tê de heye ku jin ji xwe re esas girt wek me em zanin bi navê şoreşa jin tê naskirin ya duyemîn şoreş û avakirin şer û avakirin bi hev re hate meşandin ev rastî hêzeke pir xurt îradeke pir xurt lazim e tu karî bi vê bike fe Heger vê civakê jî ev şoreş ji xwe re tebenî nekiribe, bi dil û can ne li gorî rastiya wî ba, ev qasî bi ser nediket, ev qasî nedigiya ev qas sal û hîna jî berdewam e. Tenê ne ev yanî dewlet giş ne li hember me vana, yanî me yê hîn gavin xurttir jî avêtibana. Zehmetî, şaştî ana derbas dibin helbet. Ji ber ku hîna şer li ser me heye, ambargo li ser me heye, zehmetiya em tê de dibînin. Êrîşên Tirkî rojane, sîstema Tirkî rojane êrîşî wê berdewam e. Rixmê wê jî em li ser nigan e û em ber xwe didin û em karê xwe dikin û civaka me rastî jî civaka herî bihêz e û xurt e û karê hîna jî ji pêşketinê re pir vekiriye, pir hazir e. Serkeftinên me bi dest xistiye, em hîna dixwazin ji wilo meztir jî û em ê pêk bînin bi îrada gel. Bi têkoşînê bi saya va şehîda helbet nayê ji bîr kirin. Em ê derbas bikin û em ê qebûl bikin û hêviya me heye ku bi azadiya serok îro ew jî bigihê ev şoreşa ku hemû li ser felsefa wî, li ser fikrê wî em gihane vê astê. Yanî hêviyek me tenê heye îro ew karî bi were di vê şoreşê de hazir bibe bi me re jiyan bike.